Xolo sola 1992 93 wê arê de te vê warî sekekî ecayib hat gundê. Got hatin got anam avradim olsun an hûnê bî qonuşî an hûnê göçmen bî kî. Dad medad bobo zorla güzellik olmaz ne. Vêca wel me re da xwe dem kî mizgefta ve dîn û me mekteba ve haşa ve enzê me hina rê dixwe ve mîz xwe ve. Wellahî di şêv û di roja mêloy wel Wa wê diyo we. Dikîgê wê xêrbi Silêmanê Feta got, Wa gundîno, em hemiyê kevî pêk, yê xwe ser lingê xwe bike, em hekî sîlehkê hilkê. Em hatî me du sala haşa vê hezê me cehşîtî kir. Rojgê vêca forsa min bîn bê şîrze ez têm qomtanê me holê guhê min e ewra ve tê min to bela ya xwe. Wele hekî min bi cehş min xwe yê xwe de min xwe winda dikî gerçekten. Ez hoy pîşiya tîma xwe ez hate hatî kêlgar zaq ew deryana çi nereq tedî hingê do gol wê dê do vije hindê ew hingê ew de ormanlixî asê wî ne wey nihoy kese mê xist lînekî ing navê serê guhê dora dihoyê ez hatim wê dê tu nebijî heval nîvê şêvê hatîne mewzê me de diro piştê rê vî milî vî milî xwe girtîne Me dît têsiza min de wekî şoş bû. Min çi got? Xwedê wekîle min got qe hevalê min ne tavzê xwe li min dide. Ez disê got dîwal piçkê ecele çû. Disê wekî şoş bû ze amade be. Çaga amade be haşa vê hezîrê vê cemaetê. Wela hê qûna min ziliş erdê. Xwedê wekîle jetonê min ket. Min got ya Rabî era bi vê rîtayê de kelîmeke nexweş bijî yê xweliyê min ekê û zarokê min nê min xweyê xwe dan û derê kolanê xelkê bala tirs megirî viya xolo. Yanî daxwazirê xwe min got rast e vê bîryanê wa bi zuqaq e. Pîre meşê cehşê paq e, jê re bîne cihûrê ka û pop e. Bindigî bîryanî û kirûnî hev re bîne tifaq e. Min ho nizan ji ber çi ye ji ber şehîdê kêlga rizaq e. Momo deqo min we got. Min ew ji kurê camêran e, kerê ne ji xwedayê ve her ji xwe nexandiye. Min dî welî keserê kûr û dûyî ji binê lingê xwe xwe li anî. Min dî got weye heval, oxir bi ji te re xalifî tî de nîne, ew mehdi zêrîn be û mehda tu tî de robî. Min got tu çi kes î, te xêr e, te çi ji me? Mola tu hêdî kifkim dehkê ça ew e dibîjin. Bijî Xwedê ev cehşê wile em deyno kî êng nal mewziyê me diberdin çi. Qeder û ecel destê Xwedê xolo. Ma ne goto ji xwe xwelî min de bû ez çû nêv koma de bikiyo şîşke bû. Xwedê wekî ez bibê sebebê qetlê wek ensanê pê mijin dir. Bana cehda rû dî. Xwedê hez bikê ne têle em govê digov bikî. Ça ew e dibîjê Mola hew camê we ji xwe mewziyê me diberdin çi. Bana vêje ez jin tirso. Ji ber vê dorê, ji ber vê kursî, ji ber vî berê min hûnê xwe qelizan, min got ez ê xwe kêşî wî berê mezinê bin cehdê de. Heta vekî hevalê min hatin piştî min ew kurê çira wey mîşka wê gavê bê tu werî civcivî. Min got ey malê li hewe çûyî mêra tu. Wela hûnî bakêr min hûnî cama we de. Xwena min min hewce axo berê cemidî bixolo. Germê dorê neşnê va dorê bixolo. Fenabîna dorê heyata xwe de tinînê. Vekî hinê gundiyê me xwe xwedê wekîle welê hêcetê kêş me ez hûnî nezanî çi bîjin. Çi dibîjî qereqol qomtanî. Xwedê wî birê xwe biraziyê xwe borê di dewora erzaq bor kî ye biye meşe dere. Xwedê malkên me bibi mîratî. Nuho jî em bizo meşe dere kî beledê dê. Bîbextiyê mala xelkê xira kî ye. Her de dira hede cizayê me tê birîn kaxeza me kûga muxtaran me de sê sal û ne heyv cizayê hatî niza têkî bijola beraete ava kir. Niza têkî bide camêrgê tam jî belgera xwe bike xwediyê xwe de bike. Üç yıl di qusayî. Fekê dihirê dereke 40 roja fekê ma kûgê de nekova cizoyê şarê. La me dî îvoyê qereqol qumtanî tanzêrûgê ve qepolî ve şkêvlo çû me dî girrrr anî be cehdê ve îvo gotî çilo çucuq îhtiyar di medeniyê qoruçî û ne qoruçî em hemî li wê sahê kî îçtimo me dî her çindi tanzêrûgê her hat nêv koma me ve ço hot her ço hot her ço hot me dî em 12 jî girtî doy wê dir me dî got wanî lê siz daxilin û got me atla em avêtî cemsêlê û berê me do qereqolê em çûyî nizê qereqolê bî Hevalê me rê ve dibêje wey xwezga me walay me bin şîvê. Min got a Yê şîşke min got dime. Got na min zane Evdû dîn e. Min got dîn dînê Xwedê ne, aşqê tirşkê û maşkê ne, kevçiş darê benê ne, aşqê keçê xelkê ne. Bila me em dîn bî. Got cûtiya çi ye ku çînî? Got dema hişê mî tê bînî. Xolo ça em çûyê qereqolê me dî got siralon tesadezê çi kar e? Em got dibêje here mala xwelê xwe bike çike xwe dixuto dîske. Êdî em parka xwe dibîne em zarokê xwe nabîne. Ê hevalê me yê dibêje mal ya nalekî teseta xwe şûşta xwe bike do biko gelek xwe bixwe. Ne rast e gotiye qoruçî ne zik birçî ne zê wese zike xwe xwedê wekî. Ji me dî xebara navê me û siwariyê me û nimra tifaka me û jehjûlê me ji hin album bû. Me pî perê xwe kirî me û ji hemî donî belingê xwe. Me dî hemî kilîstekî welî mezin wey berga cî mezin tiyayî xwe îca xwe neke. Me dî hemî navê me tîde nivîsî me dî got ber destê xwe bû sîlehre, bû mermîlerî, bû şerjorlerî hepsînî depo a. Te got depo a xolo. Ji dûra wa hez got te kodikê xwe liya gem serê hevalê me dikî Xwedê me digot Evdûdîne lê Xwedê ji me hemî aqil kir. Xwedê me dî xebera berê cemsê zivirand û Vija mafetê tîde û vija ji qereqola gundem anî Togoyê. Hey hewal! Ya Rabî ew zilm û zor, ew îskence, ew xwelîseriya hingê biçine serê tim mêrê misilman kafir jê nebîne. Hembe mîlaka kêçê hestiyê spêhê şaxê banhûyê çengê kuliyê îmana mû hebe mû şikayeta timeyê misilmana kê nake destê we zebaniya te xolo. Neyêroyê mû ji bi haşa vê hizûrê vê cemaetê. Bila mû terê boyê bike derê xonê de mû bikuje mû neke destê we kafira de. Hingî me digot qomutanim Allah var, peygamber var, şol eşek. Allah yok, peygamber izine gitmiş. Söyle kaç kanter yüklemiş? Meşe dereye götürmüş. Kaç kanter yüklemiş? Meşe dere. Komutanım benim imanımız katır yok. Meşe derede hangi tarafta olduğuna bilemiyoruz. Fakir bir aileyiz. Bu işlerde ilişkimiz yok. Şol eşek. Kimi kandırıyorsun? Sen de kendin yeğeni tüt ağacın dibinde yüklemiş. Bir katır beyaz, bir de siyah burnu beyaz. Var ya kazkonide. Bu da hakkı la ilahe illallah ki mu. Bana götür oğlum oğlum. Evi tu Mustafa خودنی پیغمبر geçiyor ne. O diyor dest خدا رحمه کو حق la ilahe بدینی mu işe خدا هدیه پارکو قد بیشم زور که خانو بینی. بجا خورا وار وارا ما چو به عرش عظیم یا ربی تو کفراج نه به اسکنجه به خالی سریده یا هنگی. بجا هنگی ولی از ولی وار وارا ما چو به عرش عظیم بجا تک بر بده بردوی که خونو. پلیس اون ساز دوی که مگو این حال بینیو یا تو. چا بجا ولی مثل که وار وار بجا بی وار وار ما ولی لینگی مدد ولی لینگی ولی هشین وراش بی. Biri çoğuldu Abdullah doğru söyle. Anam avradım olsun bu sefer doğru söylemese bu jüpi senin göğütüne sokar. Çok basit götü ki. Komutan zaten götün ameliyat. Ne ameliyat olmuş yarram antifrizm. Komutanım inanmasa Togayla Togayla adoli. Hatta گرفت بچه می گرفت adoli. چم گفت Togayla قانون ده انسان عملیاتی اسکنجلی ناکی. مثلا bir zırzıra telefonu boge tokure Togay. Bu tarihte Abdullah İşler Şacıoğlu ameliyat oldu mu olmadı mı? Evet doğrudur ameliyat olmuş tabii doğrudur bile. Onun anasının, avradının amına 100.000 tane iş eksiksin. Sizi şikayet ederler, sizi buraya getirin. Ama ne yapacağız? Elimizde bir şey yok, üstümüzde var, biz de mecburuz. Ne demek cevap akşam hazırı. Tamam kuşti tuğun kumşa elimizde bir şey yok. Ben bir şey koy böyle köye koca kolu. O var ya kese kadar fasayla bir şey. Hopla zıpla, hopla zıpla, hopla zıpla, hopla zıpla. Demin cevap tamam kuşti kalmış tane bobla konki. Vallahi ma do seviye koy o ve kolum ma kese bilmem dedim ben.